Heger çavan spînahiya xwe ji meya sadeya befra zinara nenûşîba, wê çavan konek reşî koçerî li ser rûberê spî vegirtiba. Ji zîqzîqa dengê êşan şev xwe li newqa xeman dipêçe û ji xwediyê xwe re dibe landika xewnê ji bermayî. Guhdarên hêja û delal silav û rêz. Ez Emel Elî bi we re me di xelekeke nû ji bernameya Azarên Şûn Dîwara de û di vê xelekê de Ez ê bi dengê şevê re hewl bidim ku roj li şeva mêvana min bihile. Û ez û mêvana xwe em ê bi hev re teşiya xewnan hûr hûr birêsin û dengê êşan ji hinavê şevê binûşin. Destpêkê em xêrhatine te dikin Diya Fêsal di bernameya me Azarên Şûn Dîwara de. Em jî xêrhatina hewe dikin ser çava xêr û silametên hatîn. Spasiya te dikin. Diya Fêsal ji kerema te tu dikarî xweş guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Ez Diya Fêsal im. Em Dêrikê dieyşin. Çend zarokê te hene? Min çar hene. Sê kurik in û keçikek e. Yê min ê kiçik naştexilê. Yanî lale naştexilê. Zilamê te çi karî dike? Xwedê belediyê de tewa wî nîne Xwedê. Kotekê em xwe pê debirînin. Şar ad malê. Diya Fêsal çawa hûn jiyana xwe rêve dibin, tu çawa xweyî dikin, çi zehmetî tên pîşa wan? Xwedê mamê çi zehmetî bikin, Xwedê yanî zarokê me hûr in û em bê xanî ne, em çar sala mane kirê, em li kirê de bîn. Piştî çar sala qeda malxezîra me ev xanî wayê kevin bî. Goxlam tê de ew nabin hûn werin ji bi kiriyê xelkê çêtir e. Em emanet em tê de ne yanî ne yanî dane me. Em Ev ne xanî we? Na, ne xanî me ev yê yanî yê mala xezûrê min e bes emanet em tê de ne. Û min çar zarok hene û yê min ê kiçik naştexilê. Xwedê pere nebin heta yanî em bibin şama dera yanî em ewa wa bikin yanî me elaca wî bikin heta biştexilê. Û digot textor jê re divê me pere nebîn em bibin. Û piştî ev holê va tişta jî çêbî zilam tey şarê dêrkid malê yani meaşî hindika yani em kotekî xwe pê xweyî dikin. Yani va tiştê giran û va ewê giran yani em kotekî debara xwe dikin. Çi kêliyê zehmet di jiyana te de derbas bûne? Xwedê çi kêliyê zehmet derbas bûne? Xwedê hema hemî tişt zehmet e. Ma yanî mo bê xanî bê mo bê ew bê zehmet. Yanî mo diqeherê Xwedê carna jê ez diçim yanî carna ji va xaniya baz dim ez diçim. Hingî min mişk û tuyê ew dî hene cirt hene. Yanî ez baz dim diçim. Yanî ez bijim şixul nakim vî xanî. Carna jê em bijim ji vî xaniya me kirê. Yanî heba pere heba ne em ê bi çawa nekirê ji vî xanî. Kes alîkariya we nake? Ê bi Xwedê ma kî alîkariya me bike? Ma her zilamê min e, kesê me nîne. Zarokê min kiçik in, ne ê şixulan e. Çin medresê ew jî ya yê min ê mezin ji medresê derketiye digot ez ê bi şixul min çû qene bi şixulê emeliyat jê re diviya hêdî got me nehêla here bi şixulê jî. Kurê te ji dev xwendinê berdaye bes ji ber bi şixulê alîkariya bavê xwe. Erê wellahî. Ca tey emeliyat da textora we got dewalî pê re divê te şixulê te'b jî neke. Xwedê welê ma êdî ne çi şixul û ne çi medresê. Xwedê bijim e bot nîne, bijim e cil nîne, bijim ê nîne şwara bînim. Kotekî ez bijim bila heyvê heta heyvê ji şekê re bê qîma xwe naynin. Ji divê em êser nîne ji xwe re bînin. Carna heye û carna çim cem cîrana tînim em xwe diqedînin. Û carna jî xwedê wereqek me re nî û carna jî heye û carna jî kotekî xwe diqedînin. Xwedê zarokê min a îro çûne medresê min nebî ez bidim wan. Xwedê keça min girî û min pere nebîn ez bin mêde. Çû vegera 25 bî qîma xwe pê neanî. Û tiştek pê nayê nabin. Û ser de xwedê em çin sûkê bi zor em çin xwedê ji me nayê em ferûcê sax bînin. Xwedê carna jî em çin wa piştekê û carna jî zarokê min naxwin. Mijadê bê bêtam in. Ê mecbûr em ji wa ditînin. Yanî ranik bin an evê dî bin. Ji me nayê em ti ca jî ferûcê sax em nayê. Giran ji me na. Malbata zilamê te, malbata bavê Fêsal ti alîkarî bi we re nakin? Nav xwedê ji mosim heta mosim carê pênc bîn wela îsal deh dane me. Ew jî zikat e deh din demê mosim. Alîkariya me kirin efxanî yanî got ne tê de bin. Heta hewe ka heta ji xwe re çêkirî an heta ka çawa çêbî. Ê me bê em memînin bê xanî. Xanî nîne. Xwedê ez û zilamê xwe elat wan dirabin hev. Xwedê em rojekî levin em 20 roja nelevin. Ser rezîlî û ser yanî feqîrî û ser bêxanî û ji ber welê. Xwedê namînê malê. Xwedê ne dawatkî dibînê. Xwedê mesela ne çi seyranekî. Xwedê ne çi de yanî ew dîkî ne diçê mala cîranekî 24 saeta şixul de dikê û nake yanî ewa me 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 cih na. Awîne xwe dibînin ev leke yanî şar atînê dê hev carna heta me pê xweyî dike yanî heta yanî perê me û meaşê me têra me dike û carna têra me nake em deyn jî dikin. Ez zilamê min tîne bi xwe re. Wextê şar ad malê se nîzîkê şa yanî şar êde bê xwe re tîne. Em ji xwe re vica difiroşin em ber xwe digerînin. Din heqê nanê xwe mesela din tiştinê welê ew dî em ji xwe re pê diqedînin. Berî vê rewşa niha, berî vî wed'ê niha jî hûn di vê rewşê de dijîn. Em di her hema em ez satim e heta ka niha molê ne. Û nexastim di vê rewşa niha de û. Vica niha Xwedê niha vê canê Xwedê bi roj rojî ye, kotekî ye. Yanî yanî weke gotî caran bijin ne deynda ne mal em hema bi roja xwe diqedînin. Kotekî em roja xwe diqedînin. Xwedê carna jî çar roj pênc roj em naçin sûkê. Ê nîne ma kêla bacana çuya sed û du sed û eqeş me naye em bînin. Erê Xwedê. Ê cîranê te kesê dora te alîkariya te dikin? Na wallah cîranê me kes dora me alî me nakin. Ma çi Xwedê di ca sê ca di cara ew Ew alîkariya va munezama ji me re hatiye xwedî ji îda Remezanê ve ew jî ser me qut kirine hêdî nadin me. Ev aliyê rêxistina ve munezamat. Erê munezama. Ji îda Remezanê ve ser me qut kirine hêdî nadin me. Nav got dica sê cam çûn jî min got ji xwe ve malê feqîra re hatiye û ji malê ewa re hatiye. Mane yanî hewa mala me dîtiye û em çi ew dîdene. Got xwedê navê we xira kirine me. Heta kavicanê ew bû. Xwedê hê nehatine. Got ne em ê werin hê nehatine. Ji Îda Remezanê ve ser me qut kirine. Keça min çê medresê dicê adê hevalê min pere 200 waraqa tînin ewa tînin bi qeherê tê malê qeherê şerm kê mamî jê re ji kur bînin. Yanî ewa wî ye û heta ez hatime vî xan heta hatime vî camî heta ka niha me xweşî nedîtiye. Rezîlî û qehir û kul ji ber va tiştê holê em nabînin. Û kurekê min heye ji xwe terî naştexlê bêperetî me nebire cem textora jî. Û niha vê canê hemî çiyekî heye bijî divê hûn bibin cem textora. Ê textor jî nemane û ji me naye em bibin jî. Tê meaşê me tê deh roja me re ye. Piştî deh roja em ê dest deyna bikin heta vêca ew meaş were em ê vêca bidin deynê xwe dîsa. Tiştek ma yanî hema heta deh roja me re û ne zêdetir meaşê me. Yanî em kotekî xwe pê diqedînin û vêca tişt carna jî niha tiştin jê nayên bîra em ji ber xwe ham wa yanî xwe ham lê can û cûn mir rezîliyê û feqîriyê ew jî mir. Yanî hişê min nema ne. Çawa mir? Xwedê got ji feqîriyê mir got textor piştî mir welada ji ber weladîtiya wê mir hatin birin misteşfê ve fehs kirin got la hiç nêzaye. Rûviyê hemî mabîn hev e. Tixtora got rûyê yê misteşfa Dêrikê got hemî mane heve me bir fehs kir me got belko yanî bi çi ka çi pê re çi biya û nebiye got welayî îş nêza ye. Got rûyê hemî hişk û hola bibî îş nêza. Wile hemil jî. Hemil jî bî piştî kotekî rehet bîye û emrê Xwedê kir got got pîş nêza ye. Ji rezîliyê bî û ew bî. Xwedê vija niha hişê min nema ji ber wê çimku ez singî ser diqeherim. 17 salî bî yanî gelkî em em ser diqeherim. Xwedê em jî vê feqîriyê de ne û xwe em ji ber welê emrê Xwedê jî kir. Rûviya hemî hişk û hola bîneş nêza. Û Xwedê kurê min ê naştexlê çi çi me şar'ê xelk henakê xwe pê dikin ez pê diqeherim. Ez gelkî pê aciz dibim. Tê yanî qîra didê. Yanî wextê qîra didê ez bijim hineka em çin fetkîn hevalî wî ne bêje ne lal e bila biştexlê. Ê ma ê çawa biştexlê? Ma ne divê Xwedê bi devî veke heta biştexlê. Ê Xwedê vija carna jî ez û cîranê xwe ser wî carna em qirqirê dikin. Ez qirqirê bi wan re dikim em bijin çima hûn zarokê we bela xwe lê dê hûn nabêjin çima welê nekin guneh e. Yanî ev îdara Xwedê ye ne yanî hewa çêkiriye an min çêkiriye. Ê Xwedê we lê hez kiriye. Yanî henekê xwe bila kes pê neke ez pê diqeherim. Wextê vîca kurê min tê dê ber qîra ez diqeherim aciz dibim. Û ser de vîca zarokê min yanî xwarina ne bi keyfa wa bê hetayê vayî şerê min dikin. Radibin min. Em kotekî xwe yanî em diîşin. Erib xwedî em kotekî diîşin û zarokê min hinkî bêjin em bê pêlan, hinkî bêjin em bê gorene mecbûr me sem deyna bikin. Yanî mane naçe bê pêxwaz bin an tazî bin an birçî bin divê ez deyna ji wan re bikim. Yanî camêrên ji demê zikatê bidin me em wê heyvê em namînin deyndar. Wextê demê zikat diçê em kotekî meaşê me têra me dike piştre em dicam din deynê xwe. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re holî jî diqedê nimeteke ji me re. Yanî awa me dimeşê Em şikirdarê Xwedayê xwe ne û elhemdulillah wila zarokê me sax bin dîsanê baş e holî ji me re. Xwedê hingî ez difikirim ser va zaroka ez û xwe nexweş ketime. Ez û xwe dica ser çima cem tixtora yanî Kay çawa yanî ewa wa bê meselen mezin bibin çawa yê xwe xweyî kin yanî çawa yanî ez û xweş û hingî ser wa difikirim yanî bê xanîne û bê tiştin û bê ew in û hûr in ti şixul jî dêrkê de nîne yanî heta hêdî bi şixul in jî şixulek welê nîne şixul hebê jî heqê nanê xwe nayne. Yani bi zor roja wa wa wastînin sibiha saet şeşê here Heta saet heşt heftê êvarî 200 weraqa dixin destê we de 300 dî dikin destê we têra yanî têra şekir nake. Şe evî şekirê giran têra şekirê we xwe nake. Ne dema çayê ne em ji me na yanî em tiştekî bikin. Kurê min ji dev yanî arî ba arîkariya bavê xwe bike ji dev medresê qera. Û dewalî ew pê re bî nikarî bi şixulî jî xwedî maye maldarî sekinî. Talebatî xwe zehf in. Talebatî xwe yanî ew heta êvarê ez wî dirabin hev ser talebatî wî. Ê xort e, ê çav hevalê xwe dikevê. Yanî botayî qetayî bê tê dibêje çima bota min qete neke hevalê min e. Îro digota min çima qemîsê min ne weke hevalê min yê havînî nîne. Ê min got kurê me ne divê hebe heta bi hêdî hêdî ne çima hevalim cexandîne nes newelê. Tu niha çi dixwazî bêjî kesê ku niha li te guhdar dikin, kesê ku niha dengê te dikin? Elhemdulillah belku ji me xirabtir jî hebin. Yanî arîkariyayê holê bikin baş e. Yanî kurê min ê lal her cem cîrana qenc behnekê xwe pê nekin yanî çimku yanî arîkariya wî bikin yanî pê neqehrê hemî arîkariya hev bikin û vê we'dê nexweş de û vê ew ê yanî tiştê giran û ew çiyekê feqîr bê û çiyekê ew bê yanî. Miste'da wa û derê wa. Şikir ji Xwedê re. Xwedê alîkariya me dike vî qasî. Em gelekî spasiya te dikin Diya Fêsal ku te derfet dayê me em derbasî mala te bibin da em bikaribin vê rewşa ku tu tê de dijî ji guhdarên xwe re bînin ziman. Ez jî spasiya we dikim. Min xêr û selamet hatîn ser serê min, ser çavê min. Spasiya te dikin. Belê guhdarên me yên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Azarên Şûndîwar e. Ta em biçin şûndîwarekî ji azarên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.